Bedî Ocalan! Bedî Ocalan! Navê min Ruma Ehmed im. Ez bajarê Dêrikê Kurdistana bûme. Endama Komîta Perwerdeya Kongreya Star. Bi rastî ev zêdetirî 10 rojan wek tevgera ciwanên şoreşger golê çalakî dan bajarê Qamişlo. Her rojê bajarek dihat piştbûn piştgiriya. Ev kom jî ji bo piştgiriya hevalê me ku ketine greva birçîbûnê de li ser xwe didin ev kon danî. Em jî îro wek bajarê Dêrikê em tevgê kombûn ji bo berxwedana hevalê me ku greva birçîbûnê di zindana de ber xwe didin. Em jî dibêjin heya ku canê me derkeve em ê bi we re bin, em berxwedaniya we pîroz dikin. Wensa Şawîşe Meclisê Malbatê Şehîda de xebatê dikim. Ji bo vî konî konekî pîroz e. Piştgirtiya hemû hevalên me yê ku di zindanê de ji bo Rêber Apo azadiyê dixwazin. Em jî berxwedaniya wan pîroz dibînin. Ji wa însanê ku dibêje em hiqûqil însan in, em mafê însaniyetê diparêzin, em wekheviyê dinyayê de çêdikin, em wa hemûya ji binî vî konî wa şermezar dikin. Ji bo ku heqîqeta însaniyetê li cem wa tune ye û li heqîqeta însaniyetê nabînin jî. Ji bo Rêber Apo em azadiyê dixwazin. Ji bo hemû hevalên me yê ciwan serkeftinê em dixwazin. Berxwedaniya we pîroz be. Ji vir heya zêndanê Tirka de hemiya êwa Kurd e. Em ji hemû hevalê xwe yê ku di greva birçîbûnê de ji we re dibêjin em piştgirtiya we dikin heta dawiyê û em ji dev vê dozê naqerin heta em Rêber Apo azad bikin. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan. Ji hemû gelê navçeya Dêrikê ji vê tê heta Êmrelî ji bo Rêber Apo yê ku em eliman ne berxwedaniyê û em serê xwe ji kesî re netewênin. Ji vê tê heta Êmrelî şûna silafa em dilê xwe dilê xwe rê didin ji Rêber Apo re û xwediyê vîna vîneke halo û milyona îro dor şopa wî dimeşin ji bo azadiya gelan. Ji vê tê heta Êmrelî bi navê we hemû ka em dibêjin vîna te Rêber Apo em hemû dûv şopa te bin berxwedaniya ku tu dikê. Îro çend roja gelê me Rojavayê Kurdistanê derketiye çalakiya ji bo greva birçebûnê, ji bo piştgiriya hemû hevalê me yê ku îro di greva birçîbûnê de ne. Îdî gelê me ev gelê û azadiya Rêber Apo dixwaze nema qebûl dike bes tenê eşkence ser Rêber Apo rabê. Em nema qebûl dikin bes eşkence tenê ser Rêber Apo rabê. Em li kolana nasekinin heta ku Rêber Apo rizgar nebê newê nav gelê xwe de.